Xwe daye nefisgirî. Divê em bi hişyarî û baweriyê nêzî Xwedayê bibin û ku tenê Îsa Mesîh dikare li ber Bav nûnertiya me bike. Em dikarin bikevin ber Xwedê ji ber ku Îsa Mesîh Xwedayê nefisgirî ye, eger hew di heman demê de ne Xwedê û mirov bûya, Tu rêyek din tune bî ku wî bike serokahînê me û ev e ya ku nivîskarê nameya ji Îbraniyan re li vir rave bike. Di peymana kevin de planek hebû, Xwedê konê hevdîtinê û pergala kahînan û serokahîn çêkirin. Serokahîn salê tenê carekê diçû perestgeha pîroz. Perestegehek hebû ku tê de Kahînan diçûn û goriyan pêşkêş dikirin, li pîrozgahiya pîroz tê de hebû û perdeyek hebû ku ew ji ji pîrozgehê vediqetand û li ber Xwedê bi rengekî pir taybetî rûdinişt û serokahîn salê carekê bi hişyarî û baldariyeke mezin diçûn pîrozgeha pîroz. Dibêjin carna lingên serok kahîn bi benekî girê didan ku eger tiştik bihata serê wî ji bo bikaribin wî ji pîrozgeha pîroz derxînin. Ji ber ku destûr nedan ku kesek din bikeve ber Xwedê. Lê hêmaneke din A van hemûyan jî heye ku hemû haziriyek ji bo hatina serokahînê herî mezin bû. Di serî de ew li ser serokahîn li Îsraîlê dipeyive da ku em fêm bikin ku ew di Îbranî 5 1 de dibêje ji ber ku ji bona gunehên diyarî û qurbanan pêşkêş bike, her serokahîn jî mirovan ve tête standin û di tiştên aîdê Xwedê de bona mirovan bête tayînkirin. Ew behsa kahîn li Îsraîlê dike. Dikare bi bi nezan û windayan bi nermî têkiliyê dayne. Ji ber ku ew ji di nav qelsiyê de ye. Ji ber vê qelsiyê ew girêdayî ye ku çawa ji bo gunehan ji mirovan re pêşkêş dike, wisa jî ji bo xwe jî. Û tu kes bi serê xwe vê wezîfeyê nagire. Lê ew wek Harûn ji aliyê Xwedê ve hatiye gazîkirin. Harûn serokahînê yekem bû. Harûn birayê Mûsa bû. Bi peymana kevin de em lîsteyeke mêran dibînin ku ji bo wezîfeya serokahîn re hatine destnîşankirin. Lê hinek ji wan taybet bûn bi Derbasbûna dîrokê re em dibînin wek nimûne ku di peymana kevin de yek ji serokahînê herî navdar Alî bû. Du kurên Alî yên gelek xerab hebûn û ew li dervayî doxaza Xwedê dimeşiyan û Alî bi gunehên wan re mijûl nebûbû. Dawiya wê trajîk bû. Lê belê em vê yekê jî di derketina hurguliyên nû di çêroka Îsraîl û serokahîn de re em di kahintiyê de jî xerabîn û paşketinê dibînin. Û çi qewimî çaxê Îsa Mesîh hat? Serokahîn kî bû? Qeyafa, Qeyafa çi kir? Di plana xaçkirina Îsa Mesîh de cih girt. Ji ber vê yekê em xerabîn û paşveçûna ku di pergala kahînan de qewimiye ya ku Xwedê bi xwe daniye dibînin. Ji vê danasîna dimînê di peymana kevin de ku bi Harûn dest pê dike û ravekirina vê axaftinê em dibînin ku nivîskarê nameya ji Îbraniyan re li ser Îsa Mesîh Serokahînê me yî mezin diaxife. Ew van peyvan ji ayeta 5 hejmara 5 de dibêje, Mesîh ji xwe bilind nekir ku bibe serokahîn. Xwedê nivîskarê vê ramanê bû, ji ber ku Di peymana kevin de jî ew bû yê ku kahînan tayîn dikir û destnîşan dikir û gava ku Îsa hat, wî xwe bilind nekir ku bibe serokahîn. Lê yê ku jê re got, Tu kurê min î, îro min te anî, çawa ku ew li cihekî din jî dibêje li gora pergara, li gora pergala Melekî Sedek. Tu heya bê dawîbînê kahîn î. Em ê bêtir li ser Melekê Sadiq biaxifin. Em ê her tiştî fam nekin lê gava em ravekirinê bibînin em ê pir tiştan bizanibin. Nivîskarê namayê wê ravayê bike. Li vir em bi referansa wî ya ji Melekî Sadiq re hinekî dilgeş dibin. Lê paşê ew ê şîrove bike. Piştî vê yekê ew ravekirinê li ser Îsa temam dike û çima ew ma serok kahînê me yî mezin yê ku di rojên nefesê xwe de dema ku wî bi qîrînî û hêztirina daxwaz û lavayan pêşkêşî yê ku dikarîbû wî ji mirinê xilas bike û ji beriya tirsa Xwedê hat guhdarîkirin, bi îhtîmaleke mezin, nivîskarê nameyê ji Îbranî re li vir behsa dema lêdan û qamçeyan li Îsa û dalaqandina wî li ser xaçê û heta ku ew mir kir. Wî daxwaz û lava kir tevî ku ew kur bû ku ji êşên xwe fêrî îtaetê bû û gava ew hate rayedarkirin û ji aliyê Xwedê ve li gora sazûmana Melekî Sadiq bi serokkahîntiyê ve hatiye wezîfedarkirin, bona hemû kesên ji wê re îtîat kirine, bûye çavkaniya xelasiya ebedîn. Hay ji xwe hebin ku em fikrê şaş nebîn. Îsa Mesîh bi wê wateyê ku ew li ser gunehên ku bandor li jiyana wî kir rabû, ji ber ku Îsa Mesîh Xwedayê nefiskirî bû û ew bêguneh bû. Lê gava ku ew dibêje ku ew temam bû, ew tê vê wateyê ku wî êş kişand û her tiştê ku her yek ji me hîs dike, hîs kir. Ew bi her awayî hate ceribandin ku em dikarin werin ceribandin, ji bo ku ew bimîne serokahînê me yî mezin da ku ew bi qelsiyê me û hemû kêşeyên ku em di jiyana xwe de pê re rû bi rû dimînin hîs bike. Bi derbozbûna van êşan re ew di vê wateyê de temam bû. Wekî serokahînê me yî mezin ku dide di hemî qelsî û gunehên me hemiyan de hest bike. Dema ku em van beşan dinirxînin em li vir di navbera serokkahîn de peymana kevin de û Îsa Mesîh wekî serokkahîn de wekhevî dibînin. Wekhevî heye hene lê di heman demê de cudahiyên girîng jî hene ka em bibînin. Yekem, Hem Harûn û hem jî Îsa Mesîh ji aliyê Xwedê ve hatine wezîfedarkirin. Û di Încîlê de ev tişt tê gotin, Harûn ji aliyê Xwedê ve hatiye tayînkirin û Îsa ji aliyê Xwedê ve hatiye tayînkirin. Û bêguman ew Xwedê ye Û ev sira Trinity ya mezin e. Ya duyemîn Harûn tenê mirovek bû, mirovek gunehkar bû. Ev jî ji bo hemî serokahînan derbas dibû. Û em dizanin ku Harûn mirovekî gunehkar bû, çawa ku wî li Çiyayê Sînayê kir dema ku golikê zêrîn çêkir û ji rê derket. Girîng bû ku Xweda yê wî ew terbiya bikira, da ku ew disa bi giyanî vegere ser riya rast û bikaribe li ber Xwedê nûnertiya mirovan bike. Ew merivê xelet bû. Îsa Mesîh Xwedayê nefiskirî yê bê guneh bû. Tê de cudahiyek mezin heye û ew wekhevî ew ew e ku ew mirov bûn lê Îsa Xwedayê nefiskirî bû. Harûn mir û ew êdî ne serokahîn bû. Rûyê mirovên din ên ku di tevahiya dîroka Îsraîlê de şûna wî girtin, lê Îsa Mesîh ji gorê re bû û ji me re bî serok kahîn li gorî sazûmana Melekê Sedeq bi rengekî herdem û wek ku me got em ê li ser Melekê Sedeq bêtir bizanibin. Girîngiya van hemûyan ji bo me çi ye? Werin em vê pirsê ji bo hizkirin, fikirîn û sepandinê bibînin. Çima gelek kesên ku îdîa dikin ku li pey Îsa Mesîh diçin, li benda wan in ên ku wan li ber Xwedê wekî rêberên mirovan temsîl dikin û hemî jî bi wan ve girêdayî ne, ji bo gunehên xwe efûkirinê bistînin. Sedemek jî. Ew e ku perwerde têrê nake. Ji mizgîniyê baş fêm nekirine. Peyama xilasiyê fêm nekirine. An jî sedemek din ku bi vê sedemê ve jî têkildar e, meyla me ya mirovî ku hewl dide ku gunehên xwe kefaret bike, ev yek tevî hînkirina şaş me dihêle ku em li benda kesên din bi ku pirsegirêka gunehê me çareser bikin. An wê ji me dûr bixin, an jî ji bê kefaret bikin an jî li me bibohirînin. Û bêguman yê ku li piştî van hemiyan e şeytan e ku bi xapandin û hînkirina derewîn e û belavbûna vê meselê di cîhana xirîstiyaniya di îdiakirî de pir trajîk e. Ev e ya ku em jê re dibêjin lihevkirina navbera baweriyan e. Di derbarê welatê Amerîkiyan navîn de tîbîniyek ecêb heye, hûn li avahiya dêrê dinêrin, di hundirê avahiya dêrê de peyker hene û hûn dizanin kî ji bo peykerên li vê dêrê amûletan pêşkêş dikin, şerlatan û sêrbaz in û hûn ê bibînin ku kahînê ku merasîmê çêdike li derva rawestiye. Lê ya ku bi rastî mixabin ev e ku hûn dibînin ku van mirovan di derenceyekê pir dirêj re derdikevin. Ew derence ji çîmentoyê ne û ji çûkên wan xwîn diherikin. Dihizirin ku gava wisa bikin ew ê gunehên xwe biborînin, dîmenek bêbext e û em vê yekê li gelek welatan ku xiristiyanî bi Petrûs û em vê yekê li gelek welatan ku xiristiyanî bi pûtperestî re tevahî bûye dibînin. Yek ji hînkirinên pûtperestî ev e ku kahînek mirov dikare ji bo gunehên me kefaret bike an jî dikare gunehên me bibexşîne. Ev bi tevahî nakokiyek e bi tiştê ku pirtûk Dikê re tenê yek kes ji gunehên me kefaret kir û demê ku em bawer bikin dikare me li ber Xwedê temsîl bike. Ew jî Xudan Îsa Mesîh e. Sedema ku wî karibû vê yekê bike ev e ku ew Xwedayê nefiskirî ye û ew di vê gavê de rûniştiye li rastiyê Bav û me li ber bav temsîl dike. Ji ber vê yekê prensîba me yê îro dibêje, divê em bi têgihîştina û baweriya nêzî Xwedê bibin ku tenê Îsa Mesîh dikare li ber bav nûnertiya me bike.